Caniyên Delal Hıngiş bi xêr û xweşî hatin serseran serçavan. Spasdarim ji bona beşdariya we, spasdarim ji Partiya Azadî û Sosyalîzmê re ji bo ke panel li dar xistiye. Em gelekê xweş in ku ji her sê parçeyên Kurdistanê dinê mêvanê me hene. Dema em qala çûn hatina navparçeyên Kurdistanê dikin her helwesta Şehîd Qadî Mihemed tê bîrame di dadgeha dagirkerên Îranê de. Weke hûn dizanin dadger Qadî Mihemed tohmet dikir ku kesên biyanî anîne Îranê. Bersîva Qadî Mihemed meydan xwendinek dîrokî ye. Dibêje kesê biyanî nehatiye Mehabadê. Rast e Mele Mustafa Berzanî û hevalanê xwe hatine lê Kurdistan mala her Kurdekî ye. Mafê her Kurdî heye ji odeyek mala xwe derbasî odeyek mala xwe dina bibe. Ev bersîva Qadî Mihemed di dadgeha Îranê de pêwîst e ji bo her Kurdekî welatperwer distûrek siyasî ve. Felsefa gelek kur divê bersîva Qadî Mihemed de heye. Kurdistan mala me ye, her parçakî Kurdistanê jî odeyek ji vê malê ye. Esasen bi navkirina pirsgirêka Kurdistanê an tarîfkirina pirsgirêka Kurdistanê belkî ji vêya çêtir nikane bête tarîfkirin. Çar odeyê mala me hene, 5 dîwarên dagirkera di navbêna van odana de ne. Ji van dîwarên dagirkera me tê gotin ku sînorê dewleta. Sê heb ji van yên Tirkiyeyê. Dîwarek ki di navbêna dewleta sînorê dewleta Sûriye û Îran, Tirkiye û Îran de, dîwarê di navbêna sînorê dewleta Tirkiye û Iraq û Tirkiye û Sûriye de. Pirs eviya ye. Ev sînorna kê ji hev vediqetînin? Sînorên xwezayî hin civatên xwezayî ji hev cuda dike. Gelo ev sînorna Tirka û Fariza ji hev cuda dike. Tirka û Ereba ji hev cuda dike. Tiştekî wisa tune ye. Ev sînorna tenha Kurda ji Kurda cuda dike. Bersîva Qadî Mihemed bo famkirina vê biya min gelek giring e û dîsa kêfxweşiya xwe tînim ziman ku ji her sê parçeyê dinê ji her sê odeyê malê me yî dinê mêvanê me îro li ser vê dikêne em ê bi hevdûre geşedanên Rojhelata Navîn û li Kurdistanê nîqaş bikin û lê bigerin ve heşekî müşterek siyasî em dê pirsgirêka Kurdistan çawa çareser bikin. Perçebûna Kurdistanê, pirsgirêka şoreşa Kurdistanê ya herî giring e. û ev parçebûna Kurdistanê encama sîstema dewletên cîhanê ye. Weke tê zanîn di dawiya salên 1800 de kapitalizm îdî bû sîstemek cîhanî. Tiştî ki bû sîstemek cîhanî li pê nîzamekê cîhanê geriye. Nizama cîhanê bi şerê cîhanê pêkat. Tiştî şerê cîhanê yekem hûn dizanin li konferansa Parîsa 1909 navê xwe konferansa aşîtiye ye. Li vê de sîstemek dewleta hate avakirin. Hem rojhelata nêzik hem ji rojhelata navîn, rojhelata dûr, Afrika, Amerîka Latînî li temama dinyê sîstemek dewleta hate avakirin. Ji aliyê serketiyê herbê cîhanê ye yekem de her sîstem hate avakirin. Ji bona Kurda di vê sîstemê de cih nedan Kurda. Kurd li welatê xwe bêwelat û bêstatû man. Ne tenê di hundir sîstema dewletan de Kurda cih negir. Kurd di welatê xwe de di heman demê de bêstatû jî man. Li hember dezgehê vê sîstemê hûn dizanin bi Tirkî û Osmanî Cemiyetê Aqwam dibêjin, em bi Kurmancî jê re dibêjin Koma Milleta.
ev dezgeh jî wek dezgehê sistema devleta ya cîhanê hate ava kirin. Komünîsta wê çavê çawa li vê dezgehî nerî û li vê sistema devleta neherî. Wê çav Partiya me cîhanî hebû Komünter Internasyonala Komünîst û di salê 1921 de 21 xal tespît kirin ji bona Partî Komünîst kanibe bive endamê Komînternê. Yek ji wa xalana jî ew bû ku Partiya Komünîst divê Koma Milleta an Cemiyetê Aqwam weke dezgehekî kolonyalîst bi nav bike û li hember Cemiyetê Aqwam propaganda bike. Ev helwest heya misalê sihî domî piştî sîvdû diyar Yekîtiya Sovyetê bû endamê Koma Milleta dev ji ve helwestê hate berdan û îdî li hember Cemiyetê Aqwam Koma Milleta propaganda nehate kirin, hate qebûl kirin ku ev dezgeh Koma Milleta bona dinyê dezgehekî pêwîst e û aşîtiya dinyê de pêk bîne. Hûn dizanin ev ya 20 sal ajo Nesil û Sîmî hate ve herba cîhanê duyem dest pê kir. Encama herba cîhanê duyem nizamek nûh li dinyê pêk hat. Ev nizam pêkanîn jî serketiyê herbê bû. Li serî Yekîtiya Sovyetê, Devletên Amerîkî, Yekbûyî, Britanya û Fransa ku ev nizama nûh dane dinyê jî ev serketiyê herba cîhanê bûn. Milletê Kurd di vê nîzama dudya de jî cih nedî. Piştî herba dudya ew sistemaya devletan ya cîhanê de me ava bû, milletê Kurd li dervî vê nîzamê jî ma. Ev nîzama ki danîn piştî têkçûna Sovyetê esasen têkveçûyî. Îro li dinyê nîzamek tune ye. Îro neteweyên Yekbûyî piştî salê 45 ji berdêla Koma Milleta hatiye ava kirin, esasen li dinyê bêwate ye. Bi sedem ku bingehê wê têkveçû ye. Bingehê neteweyên Yekbûyî yek ji Yekîtiya Sovyetê bû. Ev bingeh têkveçû Anuka ev sazî li hewa ye. Dinya ji xwe re li nîzamek nûh digere. Wekeke globalîst propaganda dikin nîzamek nûh li dinyê pêk nehatiye. Berovacî wê ji têkçûna Sovyetê vir de şerekî neîlan kirî şerê cîhanê yê siyem li dar e û hedefa vî şerî jî nîzamek nûh li dinyê bête danî. Wekî şerê cîhanê yê yekem û duyem bi taybetiye yekem di vî şerê seyem de jî Kurdistan bi her çarparçeyê xwe qada şer. Îro li her çarparçeyê Kurdistanê temama dinya şer dikir. Weke numune ez bêjim aherî aktûel şer û pevçûnên Sûriyeyê û li vê dertê binav kirin ku işte perçak ji buhara Erebaye lê dema em li Sûriyê de neherin temama dinyê de hundir Sûriyê şer dikir. Tirkiye, Katar, Suudi Arabistan wekî cebhakî piştgiriya opozisyona Sûriye dikir. Rusya di nav vî şerî de ye, İran di nava vî şerî de ye, Iraq di nava vî şerî de ye. Hücuma Malikî bo Kirkuk avakirina hêzên operasyonê yê Dicle sedemek wê jî ev şerra ye. Dixwazin cîl Kurda teng bikin. Bi min grûbên Kurdistanî, grûbên welatperwer çepgir dibe, komünîst dibe, îslamîst dibe, nasyonalîst dibe. Dibe di vî şerê seyem de bo Kurdistanê xwedî projeyek millî be. Fersendê dîrokî tê û dihere. Çawa di şerê cîhanê yekem û yê duyem de ev fersend hat û me nikanî bû ji vê fersendê destkeftiyê bibin. Ev fersenda di şerê seyem de hatî berderiyê Kurda jî ne fersendek
tüm daimiye bidome. Gel siyaseten grup parti rexistin der doren welatperwer her çar parçayın Kurdistan'ı. Divi şeride xwedî bernameyek millî bin. Li dor wê bernameya millî dezgehekî temsîliyê millî ava bikin. Ez bawerim ku di vî şerî de em dê kanibin pirsgirêka Kurdistanê bi perspektîfek azadîxwaz û kevîxwaz û serxwebûnxwaz çareser bikin. Gor ku di şerdê ku her çar parçeyê Kurdistanê kada şer e, li ser me ferz e ku her çar parçeyên Kurdistanê têkilîd navêna grûpên Kurdewar e, grûpê welatperwer e hebin. Li ser bernameyek müşterek, li ser heşekî siyasî hev beş gengeşî bêkirin û ji van gengeşî û danstendina jî dezgehekî temsîlî yê siyasî derkeve. Ev ya hûn dizanin ev serê sê sala yê tê nîqaş kirin, Konferansa Kurdistanî, Kongreya Kurdistanî tê nîqaş kirin. Mixabin hîna em gelek dûrî wê hedefê ne, danstendin hene, kar xebat çalakî berdewamin, lê hîna em dûrî wê hedefê ne. Di vî şerê cîhanê de divê tenê em analîza nekin, çareseriyekê jî pêşniyar bikin. Di hundir siyaseta Kurdistanê de kem zêde sê xet xuya dikin. Yek ji xeta federalîst e. Ev xeta federalîst werpêşniyar dîtû ku her çar devletên dagirker awayekî federalî bigirin, di pirsgirêka Kurdistan çareser bikin. Van salê dawîn hûn dizanin xetek otonomîst jî xurt heye di hundir siyaseta Kurdistanê de. Weke xweseriya demokratîk tê binavkirin, cana weke Kurdistana otonom tê binavkirin. Di hundir siyaseta Kurdistanî de ev xet jî heye. Xetek ne bi rêxistin, lê di temama lêkolînên civakî weke kamuoyu araştırmasî de li Bakurê Kurdistanê derdikeve ku li dor serê serî bîstê Kurdan serxwebûnxwaz. Lê mixabin li her çar parçeyê Kurdistanê partî serxwebûn û yekîtiya Kurdistanê weke amacek deklare kiriye jî tune. Tevî ki dînamîkên serxwebûnxwaz di Kurdistanê xurtin, partî û rêxistinek serxwebûnxwaz ki daxwaza xwe wek serxwebûn deklare kiriye jî tune ye. Îro mêvanê me servê dike jî di van mijarana de xwedî dîr û goçinên cuda ne. Bona me heviyane probleme dewlemendiyek e. û hêvîdarim ku panelîstê me geşedanê rohalata navîn bi perspektîfek berfireh de ji me re binirxînin û heşê me zelal bikin. Dîsa hêvîdarim ku panelîstê me geşedanên li Kurdistanê di tara Kurdistanek mezin de analîz bikin û di hundir wê tarê de ji me re pêşniyariya bikin. Têbînîktin jî dibêjim û diqedînim derbasî panelîsta dibim, navê Rojhelata navîn navekî bi problem e. Weke hûn dizanin ev navna navên eksonîmin, navên ji derve yîn. Ne ku milletê herêmekê rûniştine biryar dane û navê xwe kirine Rojhelata nêzik an Rojhelata navîn an Rojhelata dûr. Van navana bêtirîn serdestên cîhanê. Yê ku xwe navên da cîhanê dibînin van navna li herêma dikin. Binavkirina Rojhelata nêzik û Rojhelata navîn û ya dûr navên Bizansiyê, Bizansî xwe navên da cîhanê qebûl kirine, cîranê xwe nêzik weke Rojhelata nêzik binav kirine. Yê ji wan dûrtir Rojhelata navîn, yê herî dûr jî weke Rojhelata dûr binav kirine. Ev binavkirin heya şerê cîhanê yekem dewam kiriye. Qasî ki ez pê dizanim di dokûmentên navdewletî li cara dawîn
li konferansa Lozan'e hatiye bkarani. Ev konferansa Lozan'e Hinduzan'ın siyaseta Türka, devleta Türkiye ve konferansı u peymana Lozan'e pırdı pesininin li ticari nave ve konferansı rasterasçı nabejin. Nave ve konferansı ya direş de derhab Fırsgireken Rojalata nezik de konferansa Lozan'e. Dibe konferansı ve kanata müttü Fırsgireken Rojalata nezik çareset nekirne. Le Rojalata nezik buxa çareset kirne, buxa hal kirne. U neviye Rojalata nezik biser Rojalata navin ve xistine. Neviye Rojalata nezik şi xistine zike Türkiye. Türkiye jibona ev ve herimi binav bike Anatolia freh kiriye. Kürdistan xistine hündür Anatolia. Ucu Kürdistan nerede bejin Anatolia Rojalatu Anatolia Rojalata başvur. Ev ya bu içi gringe, bir an bu veye ki gringe. Cerek voka mantık, jibona tüjdere kerbeje Rojalata navin, deve ya nezhebe. Voka mantığı mekteba seretayı, bu tüjdere kerbeje navin gerek nezhebe. Ya düdya, Kürdistan velat navendi ye Rojalata nezike. U belki Palestine nikaş bıkkın, ev kada şerre, ev 2000 salı. Rojalati Rojavayı kengi şerkirine, Rojalata nezik şerre herduk kirine, u Kürdistan jî dibin şerre biyan yade, tarumar buye ev nezi 2000 salı. Ev 10 salı Amerikanya biryarda dan gotinemi Rojalat freh bikir. Hinduzanın nabi proje avanji Rojalata mezin an Rojalata berfrehe. Bakure Afrika tevlî kirin u gihandın Sinore Hindu Çin Rojalata nabi. Dema em li ser geşedanê Rojalata navîn nîqaş dikin. Biya min pêwîst e em van bi navkirinê kolonyalîst jî jê hayîdar bin û em bidin zanîn ki her ku kêfa we bixwaze hemû kanin navekî nihlimek e. Heger me nav li xwe kiriya, muhtemelen me ji avayê xwe re em her dibêjin Rom. Ger Bizansî jî lêbin, Osmanî jî lêbin, Tirkiye jî lêbin, em ji avayê xwe re dibên Rom. Muhtemel wê çarmeyê bigota Rojavaya nêzik ji aliyê Bizansê re. Axaftina xwe davî tînim û dîsa kêfxweşiya xwe tînim ziman ji bona van her sê biraderên ji her sê odeyê mala me dinê hatine Diyarbekir ji wan re dibê min xêr û xweşî hatine. Weke dîsîplîna panelê her hevalek ew li dor 20-25 dakika bipeyivin. Tura yekem heval gotinê wan çi hebe ew dê bêjin. Piştî gotinê hevala kediya em ê 10-15 dakika navbir bidin. Berî navbirê hevalanê ki dixwazin bi kurtasî bîr û baweriyê xwe bînin ziman ew pirsa ji mêvanê me bikin bira xwe destnîşan bikin li gor hejmarê em ê wextê eyar bikin. Piştî navbirê jî hevalanê dor saetekê pirsê xwe bipirsin, saeta dawîn jî bersîvê hevalan ew ê bête dan. Danstendin navêna me re de hebe dengê mirov here hevdû bi hev re pirsgirêkê şoreşa Kurdistanê em çikos bikanibin nîqaş bikin dê baştir be. Heviyaya yekem e, hêvîdarim civînên wisa dewam bikin û ji tune de qasî ku em bi siyasetê milletê serdest re danstendin dikin. Bikasî em hevdû re danstendin bikin, ew ê riya me zûtir û çêtir zelal bibe. Na divê panelê de jî gelek mijarên nîqaşê derketin pêş. Bêtirîn di bo çareseriyê partiyê me jî xwedî projeyên ji hev cuda ne. Di beşa dudiya ve piştî pirsê we jî hevalanê bersîva bidin pirsê we fikrê xwe zelaltir bikin. Lê yek dixwazim tiştek pêjim ku ev li gelek cî bi gelek şêweyî tê gotin
ki deve xavedike deve Kurdistan'ın serbuha hayale. Ali ki ve raste. Kurdistan'a serbuha hayala mine. Li bu havalanı komünist ji duxazım tiştek bejim Lenin dibêje bihêlin bira ew li teneka xwe realîstiyê xin em ê hewl bidin ji bona xeyalê xwe bikin realîte. Yekeviye du partiyemeyê siyasî jî vasalên dawîn fêrî zimanekî lehevkirine bûne û her ji digotina yek dibêjin ku gelê me çi bêjin em ê werbikin. Heger gelê me çi bêjin hûn ê werbikin pêwîstî partiya dîne. Gelê me çi dikin bira bikin em ê jî bera pêgeldin. Wateya hebûna partiya çi ye? Partî mesajek didike. Siyaset û teorî du disiplînê ji hev cuda ne. Siyaset li rastiyê nagere. Partiyê siyasî xwedî rastiyê xwe ne. û dixwazin van rastiyê xwe biserxin. Ji bo vê yekê jî dema ku federalîtê pêşniyar kirin, serxwebûn tê pêşniyar kirin, yekîtiya Kurdistanê tên pêşniyar kirin, ev ne hêncete ku berpirsê partiyê siyasî bêjin de hela bira ew rojwere gel çi bêje em ê jî werbikin. Madem hûn partiyê siyasî ne û hûn şerê desthilatiyê dikin, wateya partiyê siyasî jî yek jê ew e ku şerê desthilatiyê dikin. Bona ev fikrê me desthilat be em karê siyasetê dikin. Wê çar ji nûkane gerek perspektîfek wê stratejîk hebe û hûn ji gel re tiştek pêşniyar bikin. Pêşniyarê me ne li hev eviya xwezayî ye. Milletê Kurd milletekî pir reng e pir deng e. Xwezayî ye ku siyaseta milletê Kurd jî pir reng be pir deng be. Lê ev ne hêncete ku gel çi bixwaze em ê jî werbikin dema em vê bêjin wateya hebûna me namîne. Navê moderatûrê Fuat Önen ala ku li pêşiya wî ye ala Kurdistanê ye berî PKK jî berê Komelê jî berê Kurdistana Demokrata Partiya Başûrê jî ala min rengîn her time bû. Divê ev ala rengîn ji bo me ji xwe meşrûtiya tewî jî çêbûye li Başûrê Kurdistanê dibin sîwana vê alê de û dibin sîwana nirxên Kurdistanî de em werin ba hev ji bo dinyayê re peyamek dibe ev peyama çi dibe ji bo em derbasê aliyê meşrûtiyetiyê bin ev meşrûtiyetiya xwe ez behs dikim ne meşrûtiyetiya Kerema bi dawî bîne hêdî. Belê. Ji bo dewletên cîhanên hêzên mezin ez dibêjim meşrûtiyetî. A dawîn jî ji Komelê re ji mêvanê me Kurdistanê Îranê re pirsana dawîn ji wî re ye. Belkî sê çar salê de vêca pêla niha li Sûriyeyê derbasê Îranê bibe. Amedekariya Kurdên Îranê sosyalîst dibe îsfak nake çi ye niha amedekariya we. Ji bo sê çar salê de tişkî niha nav xwe de çê dikin, îtîfaqî çê dikin nakin. û spas. Tamam spas. Ne haddê tu kesî meşruiyeta ala rengîn nîqaş bike berî Dewleta Federal Başûrê Kurdistanê ava bû jî ev al temama axa Kurdistanê ala yekem ala meşruiye alê nemeşrû li Kurdistanê ala Tirkiyeyê ala Îranê ala Iraqê ala Sûriyeyê çi alê ne ji xeyrî ala Kurdistanê nemeşrû ne yekem yekane ala meşrû li Kurdistanê ala rengîne divê şik divê tune be.